Xaliya Tehlo vê demê bi tena xwe her pênc zarokên xwe li Herêma Kurdistana Iraqê xwedî dike. Berî şeş mehan hevjînê wê bi rêyeke qaçax xwe gihand Ewropa bi mebesta ku piştî mafê penaberiyê wergire êdî bişîne dû malbata xwe. Xaliya yek ji hejmareke Kurdên Sûriyê ye ku ji ber şerê wî welatî li vê kampa bi navê Kewargoskê li Herêma Kurdistanê bûne penaber. Lê di dema dawî de hejmareke berçav ji van penaberan ber bi welatên Ewropayê ve koç dikin. Malbatên ku li dû wan dimînin rastî zehmetiyên rojane tên. Zehmetî gelek heye. Yanî mesûliyet û ez bi xwe nexweş im bi rastî. Wedeyê min jî min jî nexweşiya dil heye û ez ser dermana me bi rastî. Yanî zehmetî tê de heye bi rastî gelek. Yanî carê gotî bi rastî erzaqê min hebûn ew jî musaedeke baş bi min re dikirin. Û Xwedê ew jî ser me xwe dikirin. Û bij me te yanî bi rastî zehmet e, zehmet gelek zehmetî tê de heye bi rastî. Li gor karbidestên kampê dora 150 malbatên wekû ya Xaliya Tehlo li kampa Kewargoskê hene. Çîroka Rewşen Ekrem jî ji ya Xaliya ne cudatir e. Ew jî xwedî çar zarok e û ev bûye şeş meh ku bi tena xwe li gel wan e, piştî ku hevjînê wê jî ber bi Almanya ve çû. Vêdê ji xwe erzaqê min qut kirin. Ev çar sal in, pênc sal in me erzaqê min qut kirine. Û zilamê min şixul tune wî. Şixul tune wî bi şixul çû dihat, çû Silêmaniyê şixulî çikê Hewlêrê gaziya da şixulî nawefirî pê re. Viya birê min û kuramê min hemil li Elmanya ne. Hemil ştexilîn got were em ê musaeda te kene zarokê xwe ji vê derê weyne bes e yanî tu nema dikare we xweyî ke we. Kampa Kewargoskê ku 25 kîlometran ji dervey bajarê Hewlêrê ye, sala 2013 ji bo hewandina penaberên Kurdên Sûriyê hate damezrandin. Di destpêka wê de dora 15,000 kes li vir hatibûn bicihkirin. Lê niha hejmara neştecihên kampê daketiye heşt hezaran. Karbidestên kampê dibêjin sedema serekî ya derketina xelkê pirsgirêkên aborî ye. Lê ev derketin bi xwe jî hinek pirsgirêkên din derdixîne. Wî sedemek ew hemî esbab bîn sedemê wê ku xelk berê xwe didine Ewropa, xelkê xwe mecbûr in yanî ew perê welê zêde nîne hemî aîle kamil derkevê herê yek diçê heta vîca saleke salek û nîve dirêkij aîlê xwe ve digihînine xwe. Ji ber ku kaxetên penaberiyê û hevgihandina malbatan li Almanya û welatên din nema wek berê bi lez tên qedandin, gelek malbat bi salan jî dimînin heta ku prosesa çûna wan bo Ewropayê bigihêje serî. Lê ji bo Xaliya ev derengî pirsgirêkeke din bi xwe re tîne. Yek ji zarokên wê nuha 17 salî ye û tirsa Xaliya ew e ku ew bibe 18 salî berî ku kaxetên wan yên çûnê amade bibin. Mesela temen jî dibe ku derengiyeke nû bîne holê. Cam jî kete hevdehê de û me dora xwe dane çû heyva heşta dor gihê me. Yanî min kaxezê xwe yê nexweşiyê min hemû min ji munezemê re şiyandin jî tê îtîrafê nekirim rastî. Yanî niha gotî keça min eva gotî heta dor bigihê min keça min kevê îjdihê de ji qasirbûnê derkevê. Yanî wed'ê min ji ber keça min jî bi rastî gelek jî xirab e bi rastî. Li gel nebûna çareseriyên demûdest, ev malbat xwe tenê bi hêviyê digirin heta ku zelaliyek di rewşa wan de peyda bibe û êdî ji nû ve ew û kes û karên xwe werin cem hev. Ji kampa Kewargoskê li Herêma Kurdistanê, Sîrwan Quço, Dengê Amerîka.